Serokê Amerîka Joe Biden di gotarekê de zaravekê tund bi kar îna û gotî ku ew bawer diket serokê berê Donald Trump ewên bawerî bi dirûşmê Amerîka careka dî de mezin keyneve heye, nîneratiya tundrawiyê dikin û gefin li ser Amerîka û ew yê ji wê direwe ku hilbijartinên hatine dizîn bêzar bûy. Ez nahêlim îrada gelê Amerîka bête wergêran ji aliyê pîlan danerên tiyoriya tundrê ve û îdiayên sixtekariya bêbinema. Ez bê kiryar nabim û dê çavdêriya hilbijartinan li vî welatî bikim ku hindek kes bi destdana hilbijartinan qayil nabin. Şarezayek gote Dengê Amerîka, Çêrbîr Biden niha behsa Trump biket ji ber ku ew hez bi guherînekê diket. Ez hizir dikim ku Serok Biden bi rengekî hez bi guherina helwestê xelkê di beşek civakê de diket. Xelk hej wan guherinên di wan çend salî dawî de nakin. Merc nîne ku ev kesên pêşkeftê xwaz bin yan jî evin yên ku piştgiriya berbijarkê çep dikin. Lê ev kesên bawerî bi dadperweriyê heyên yên ku bawer dikin pêdivî nebû Serok Trump bi belgeyên pir hestiyar ji Koşka Spî derkevit. Trump red kir ku çi zêde gaviyek di helgirtina belgeyan ji Koşka Spî û helgirtina wan di mala xwe ve li Florida kiribin. Li şîna hindê ewî hêrişî FBI Wezareta Dadiyê kir û ewî gotî, ev bi ser dagirtine hêrişeka nepenî bû bû ser demokrasiyê. Roja Pêncşemê Trump gotî eger ew careka dî xwe berbijar biket û bihête hilbijartin, ew dê karket bû li ser lêxweşbûnekê bo hemî ew girtiyên ji ber hêrişa şeşî heyva êk bû ser Kongresî û ew ên bi tawanên tundûtîjiyê hatine tawanbarkirin. Her wisa dema ku pirsiyar ji xelkê derveyê welat dihête kirin, derbarê redkirina Trump û vegerandina wan belgeyên nihênî, bersivên cuda hene. Şarezayek li Belçîka dibêjît, gelek Ewropî bi nîgeranî berê xwe dene Amerîka, digel nêzîkbûna hilbijartinê nîvê Kongresî û wîlayetan li heyva 11. Hewleke mezin heye ji bo têgihiştina ka Amerîka ber bi ku ve diçe. Gelo Trumpizm dê ji Trump re bimîne wek ku dixwazin li vir bibêjin? Bawerim ku rêberên Ewropî di beşê herî mezinê rêveberiya Trump de hewl dan ku rêveberiyê şirove bikin û tê bigihin û çawa bi wê re bi awayekî çalak kar bikin. Li ser evê hemiyê re li Sirgût hevalbend siyaseteka çaverêkirî ji Amerîka dibînin ku ew siyasete li ser demê rêveberiya berê nebûye. Ji bo Cindy Saine hatîn mayî Dengê Amerîka.